ڕۆژ بەشە ڤەڵەنێژە هێویدارم هون هەمی باش بن من دۆ ئێوارێ لەسەر جیۆپۆلۆتیک و دینامیک و دیالکتیکە نو یا کوردان بەرنمەیەک ساز کرد ئیرۆ دەخوازم بەرنمەیەکی دنێ لەسەر ئالیەن سیاسی یا کۆنفرانسا دۆکێ ساز بکەم و دەوردا ئیتر ئیتر بە ئاڤایەکی تایبەت پێشوازی لە مەزلوم عەبدی و ئیلهام ئەحمەدژی هاتکردن و ئەو یەک دەواری سیاسیدا تێچووەتایە دەمەکیدا کو مرۆڤ لێ دنەڕێ یەکێتی دەوێ کۆنفرانسێدا نەهات بەشداریکردن یعنی بەرێ ئەو کۆنفرانسێن زانینگەها ئەمریکی و دەستی مەسرور بارزانیدایە دە هەمان دەمێدا ئەو کۆنفرانسێن میری و لە هەولێرێ دەهاتن ئاڤاکردن بەردەوام یەکێتی حتا بافێڵ تاالبانی تێدا بەشداری دەکرد جەیەکی وانی تایبەت هەبوو قوبات تاالبانی تێدا بەشداری دەکرد لێ دوێ جارێدا مەزلوم عەبدی بەشداری دەکە لێ متتەفقێکی کوردی هەری نێزیک ji bo şerê Daişê ku yekêtî niştimanî Kurdistana têda beşdarî nekird em vana henekî şirove dikin û ew şîn û şayiya hinek Kurdan ji bo vê konferansê ku keyfxweşiya xwe û dilxweşiya xwe nîşan didin henekî dixwazim yanî ez nedijî me bêguman ew tiştekî pir xweş e û ew konferansekî baş bû beşdarîkirina Mezlûm Ebdî jî beşdarîkirinekî pir baş bû ez hêvîdarim di demê pêş de derfetên wisa li welatên dinê yên cîhanê û rojhilata navîn de ava bibin da ku Mezlûm Ebdî İlham Ehmed kesên dinê jî têda beşdarî bikin lê ez dixwazim tiştekî dinê bibêjim beriya ku bikevim ser vê mijarê tiştek heye ku heye jî li mîdyayên Kurdî de pir li ser nehatiye axaftin ew jî di dema serdana bilind arıcda bilind arınç her kes naz dike ku kesekî taybet e di nava AK Partiye de carna car ihtimalê vêyekê tê gotin ku bi AK Partî re di nava nekokiyan de ye carna car derdikeve carna car dikeve hundir û ew jî taybetmendiyekî siyasetê ye ne tenê di nava AK Partî di nava Tirkiye de li Kurdistanê de jî gelek kes gava ku ji partiyê de rolekî wan kem dibe diçin hinek tiştên dinê dibêjin û hinek çalakiyên dinê encam didin da ku kredîta xwe henekî zêdetir bikin û ihtimaleke aliyên wî tektîkî jî hebin yanî ihtimalekî vêyekê heye mînak Erdogan jî agedar be ku bilind arınç serdana Demirtaş kir û li wir de hinek tişt hatin gotin lê tiştê ku herî dawiyê êdî mirov dibîsî li devê wî de ew e ku Demirtaş jê ra gotiye ez ji Recep Tayyip Erdogan dixwazim tiştên berê ji bîr bike û gotiye ew carekî din tevlî siyasetê nabe û xwe nake namzet berendam ihtimala mezin ew behsa vêyekê dike ew carek din nabe namzetê Serok Komariyê û di heman demê de êdî tiştên dinê jî gotine ku ew di serhildana Parka Gezî de li pêşiyê de nebûye û ew kesê ku endamê Hîzbullah de par bûye li xwenîşandanên Kobanê de hatiye kuştin ew ji xwe mirovê min e tiştekî wisa behs dike û ev yek ihtimalekî mezin heye di demê
پێشدا وەک خیانەتێ ئانجی وەک تەسلیم بوون بێدیتن ژە ئالی هەنێک کوردانڤە ئەس نەهادا دەخوازم نێری ناخۆ لە سەرڤەیەکێ ببێژم ئەڤ مەسەلە گەرەک وەک مەسەلەکی تەسلیم بوونێ دەرنەکەوە هۆلێ دەمیرتاش دەڕەوشێکی پڕپڕ زەحمەتدایە و لە تورکیایە نەهادا قانون نینە هەر تشتێک لە دەوێ ڕەجەب تەیب ئەردۆغاندا دەردەکەوێت تشتێک و ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بخوازە بە تایبەتیژی کەسێک و ئەم بێژن حیسابێن وی سیاسی علاقەدار بکە ئەو کەس تەنێژ ئالیە ڕەجەب تەیب ئەردۆغاندا دکارە دەرکەوێ ئەڤ یەک دەڕەوشێکی پڕپڕ زۆردایە ji بوویک و بەڕاستیژی وەک پێویست هەم ژە ئالیە پارتیەوی هەم ژە ئالیە حرەکەتە ئاپۆچی و حرەکەتە ئۆجەلان من چەند جاران گوتیە وەک پێویست لە دەمیرتاش نایێ خودی دەرکەتە گەلک میناکێوی هەنا گەلک نمونێنوی هەنا لێ ئیرۆ ئەس ناخوازم لەسەر vêyekê pir biaxivim ya sêmîn xala sêmîn yani derawşekî ku her kes hazir e çek dabîne her kes hazir e aştiye bike li hevkirinê bike û ew siyaseta berê ku em Tirkiye demokratîk bikin li gor min ew jî ne di hesabê Öcalan de heye ne di hesabê Demirtaş jî de heye bi taybetî di roja îro de di roja îro de li rojhilata navîn daxwaziyekî sedî sed ya mîletan jî ji bo demokrasiya li gorî min zêde nîne yani daxwaziya mîletan daxwaziya mîletan ew e rahet bibin murtah bibin û rewşa wanî aborî baş bibe îstîqrar hebe û hikûmetekî rasyonel hebe yani niha tu lê binêre dewleta Siûdî dewletekî demokrat e nexêr lê civakê murtah e civakê pê murtah e ji bo ku aboriya wî baş e perê wî baş in kar heye û îstîqrar jî heta ciyekî Qetar bi wî rengî îmarat bi wî rengî kîjan dewlet ji wan e demokrat e li Ewropa gelo demokrasiya ku berê hebû niha maye gelo ez dikarim niha li ser sosyal medyayê jî tenê tiştekî bibêjim ku bêjim siyaseta rojava li hemberî Rûsyayê ku Ukrayna eleqedar dike siyasetekî xelet bû ku ew dixwastin Ukrayna an jî Rûsya tehrîk bikin ji bo şerekî wisa gelo tiştekî wisa bibêjim dikarim li daîreyekî hikûmetê de kar bikim yani berastî vana hemî meselên ciddî ne gerek mirov bi avayekî nû li ser bifikire li dinyaya îro de yani ewlewiyet tiştên yekemîn ne ew e ku demokrasî hebe ew e ku îstîqrar hebe li hevkirin hebe rewşa aborî baş bibe û rasyonalîtet hebe yani hikûmet mîna Seddam Hüseyn dîn nebin êdî serê xwe li vî dîwarî bidin û lingê xwe li vî dîwarî bidin mesele ew e loma jî meseleya Demirtaş bi wî rengî ez bawerim bêfam kirin baş dibe em werin ser konferansa Duhokê wek min got li konferansê de êdî Mazlûm Ebdî beşdarî kir di vê konferansê de kî hebû Ehmed Davutoğlu hebû Mazlûm Ebdî ji aliyê kî ve hatiye dawetkirin ne ji aliyê Nêçîrvan Barzanî zêdetir bi înîsiyatîfa Mesrûr Barzanî hatiye dawetkirin hatiye vexwîndin ji bo vê konferansê Mesrûr Barzanî roja ku bûye serok wezîrên Herêma Kurdistanê berdewam siyaseta xwe lekelekê siyaseta emnî asayişî ya dewleta Tirkiye meşand û tiştê ku Mesrûr Barzanî ji bo yani di navbera 4 salan de ji bo dewleta Tirkiyeyê kirt li hemberî PKK heta li hemberî Rojava de Nêçîrvan Barzanî bi 20 salî jî nekarîbû bike
لۆما ئیدی ئەو کۆنفرانس کو هەم ئیداریاوی مەسرور بارزانی دیکە نێچیروان بارزانی ناکە هەمژی بە خوێندنە عەبدی دەڕەوشێکی وسادا هەمژی بەشداری پێنەکردنای یەکێتیە نیشانی مەدەدا کو ئەو خۆشی و شایی و دیلانە کورد هەنە کوردان ji بۆی ku Kurdbûnê yek û sê serkirdeyên mezin lekelekê hevdû ronîştina û sêne çarin pêncin îdî ka em Osman Baydemîr jî bixin nav de zêdetir jî dibin yanî ev dewarê siyasî de tiştekî dinê îfade dike dewarê hestî de bêguman mirov fam dike Kurd ji vê dîmenê hez dikin lê ev dîmen dewarê siyasî de واتایەکی جوداتر تینە پێشیامە ئەو ژی ئەوە یعنی دەوڵەتە تورکیا دیت و لە سووریایدا تشتێک و ئەو دەخوازن 100% پێک ناین چەند باڕیار و چەند خەتێن سۆر هەنا هەم خەتێ سۆری ئیسرائیلی هەنا هەم خەتێ سۆری ئەمریکی هەنا هەمژی ڕاستیە ساحەیە سووریدا هەیە و ئیرۆ دەوڵەتە تورکیا ئەو خەوناک و ددیت یعنی دە ڕۆژاک و ئاڵەیە خۆ لە قەڵایە حەلەبێدا بلندکردن و دەگوتن ئەم ئیمپراتۆریەتێ هێژی فرە دەکەن ئاڤ یەک نینە تشتێکی دنێ لە سووریایە هەیە و دەوڵەتە تورکیایژی مەجبورە vêyekê قبول بکە و هێدیژی قبول دکە لۆما تشتێک و نەکاری بوو بەوێ ڕەنگی بکە ئێدی ji aliyekî li rêka Ehmed Şera dixwaze bike li aliyekî dinê jî bêguman Başûrê Kurdistanê jî bi taybetî pedeke û hikûmeta Herêmê Kurdistanê hinek rol dikewin destê wan da an jî şukurê wan da ku ew jî ئەدی ئەو ئەنتیگراسیۆنا ku çê dibe hem ئەنتیگراسیۆnekî Sûrî be hem ئەنتیگراسیۆnekî Kurdistanî be دەوردا بێگومان حیسابێن پەدەکێ jî تایبەت هەنا یعنی ez dixwazim bînim bîrawa di şirovekirina siyasetê de mirov gelek cara pêwîst e henekî li piştxwe ve jî binere mêjû dîrok dûbare neke dîrok dûbare nabe lê henekî li piştxwe ve binerî baş dibe yanî gava ku 2003 عراق يعني رژێما سەدام حوسێن کەت و پشتی وێژی 2005 دا دەستورە بنگەهین هات نویساندن و ئەمریکا ئیسرار کرد و سیستەمە عراقی سیستەمێکی فدرالی بێ و ئەمریکا سیاسەتا خۆ لەسەر vê بنگەهێ پێک ئانی ڕاستی عراقی دیت و ڕاستیەکی شیعەیە دەوڵەتە عراق دەوڵەتێکی شیعەیە يعني چما دەبێژم شیعەیە نەکو دەوڵەتە عراق دەوڵەتێکی تائیفیە 100% ئانژیم مەذهبیە نا لێ لە 165 شیعەیە و ئەڤ یەک ژعالی هەر کەسیڤە تێدیتن و تێقبولکردن لە هەمبەری ڕەوشێکی وسادا کو ئەو شیعی بە تایبەتیژی دەوێ دەمێدا کوناکۆکیێوان بە ئیرانی ڕا نەبوون کێم بوون و هەمووژی ئەلیتێن وان ئاڤا ئیرانی ڤەخوار بوون لە ئیدی مەدرسێن قوم و تەهرانێدا خوێندبوون کەسی جەسارەت نەدەکرد دە ڕەوشێکی وسادا لە خەتی ئیرانیدا دەرکەوێ حتا گوتنەک ژی ژ دەڤێوی دەرکەوێ ئێک و هەری زێدا نەها دژی ئیرانێ مینە مقتەدا ئەلسەدر وێ دەمێ بە ئالیکاریە ئیرانێ شەڕی ئەمریکیان کرد کۆڵان بە کۆڵان شەڕێ هەری زێدە ئێک و لە هەمبەری ئەمریکیان هاتکردن پشتی سەدام حوسێن مقتەدا ئەلسەدر بوو وێ دەمێ و مقتەدا ئەلسەدر بەردەوام لە کەلەکێ ئایەتوڵڵا خامینی دڕونیشت کەسێکی وسا بوو دەوێ دەمێدا ئیدی دەستورەک مەجبور بوو وەرێ پێکانین و ستاتویا کوردان وەرێ قبولکردن هێزێ پێشمەرگە بمینێ وەک خۆ دە هەمان دەمێدا تشتێک و ئەمریکا لە ڕێکا شیعیان نەکاری بوو خواست لە هەمبەریوان باڵانسێکی چێ بکە ئەو باڵانسی ئەو بوو سونی و کورد گەرەک لە بەغدایدا بە ئاڤاییەکی بەهێز ئامادە
هەردوو ئالیانژی ژوەیەکێ باش فام نەکرد. سنی چوون جەبهەیە دژی شیعە کەتن ناو شەڕێکی مەزهەبی و دەناوە شیعەیان ژیدا بێگومن نزیکبوونێن ئینتیقام نزیکبوونێ تۆڵ هەڵدانێ هەبوون کۆمکوژی هاتن کردن شەڕ هات کردن لێ سنیژی لە شووناک و بە سەبر نێزیکی vêyekê bibin تحملê vêyekê nedîkirin ku ew desthilatê xwe 100 salî hema jinûva terek bikin çûn xetê ser xetê Qaîde û dawiyê da Daeş herî dawiyê da jî çûn xetê Tirkiyeyê û Qeterê. Êdî Kurd jî Iraq ku li Iraqê hêzên herî betecrübe bûn hêzên herî behêz bûn ku şîî hêjî hêzekî wanî eskerî jî nebû gelek cadên Bexdayê pêşmerge diparastin li derdorê Celal Talabanî her 24 saetan herî kêm 10,000 pêşmerge hebû û serfermandariya artêşa Iraqê Kurd bû kesekî zêbarî bû pedekeyî bû lê Kurd jî ev yek fam nekirin êdî ketin nava Gendaliyê êdî teyînkirina pisma û dotma û kurxalê xwe û siyaseta hîzbî li Bexdayê da jî meşandin herî dawiyê da gotine şîiyan gotine sunniyan ka hûn tixûnî me nebin em jî tixûnî we nabin yanî ka em werin bi hev re lê bixwin êdî lê xwarin heta dawiyê da êdî li kitabê ew ê nûnerê Emerîka wê demê li Bexdayê de li pertûka wî de heye dibêje ji bo Kirkûkê pir pirzgirêk derxistin min bi 2 helîkopteran dolar şandin qelaçwaran û serî reş yanî herdû ofîsên Barzanî û Talabanî min çend dolar dan wan û êdî wana dev ji Kirkûkê berde tiştekî wisa dibêje nûnerê Emerîka dibêje wê demê hakimê Emerîka li Iraqê de Paul Bremer vêyekê dibêje êdî destûr mecbûr me bi wî rengî pêk were ku statûyekî federalî bênaz kir wê demê êdî Tirkiye tehdît dikirin Tirkiye tehdît kirin Emerîkî çûn li Kirkûkê bû belê an jî Sulêmanî û nayê bîra min 7 eskerên pisporiyê Tirkiye girtin û çewal xistin serê wan ne wisa çewal xistin serê wan û ber kamîreye ew rezîl kirin êdî ji dewleta Tirkiyeyê re gotin Kurdistana Iraqê xetê sor e hûn nekarin ew bikin wê demê Mesûd Barzanî jî gava ku peyamê Emerîkiyan bîst êdî ew jî derket ser televîzyonê got gerek tankên Tirkiye li ser sîngê min derbas bibin ancaq li ser sîngê min derbas bibin vêca dikarin bên Kurdistanê êdî Mesûd Barzanî bi wî rengî bû Mesûd Barzanî li hemî hilbijardinan de dengê zêde anîn û statûya Serokê Herêmê Kurdistanê qazanc kir bi wî rengî niha jî îro ji bo pedekê jî rewşekî bi wî rengî derfetekî bi wî rengî mirov gerek berçavan da derbas bike di rewşekî wisa de êdî ku dibîne hinek xetên sor hene ya Emerîkayê ya İsraîlê li Sûriyeyê de û dixwaze bi wî rengî rolekî xwe bibîne di vê çarçevê de mirov lê dinere Mesrûr û Ebdî tu caran nêzî hevdû nedibûn bi telefon jî bi hevdûra nedaxiftin mezlûm çend caran hatiye Herêma Kurdistanê lê piranî caran an jî bafêl Talabanî dîtiye herî zêde jî Nêçîrvan Barzanî dîtiye heta yanî cara yekem ku bi aşkira hat wê demê jî Mesrûr Barzanî nedît an jî nexwast berçavê kamîreyan Mesrûr Barzanî bibîne ji bo ku pirzgirêka ew 2 helîkopterên ku beriya çend salan li Badînan ketin xwarê ew yek hêjî ji bîr nekiriye di heman demê de ev
فامکرێ بوون و مەسرور بارزانانی ji bo ku hemû dosyên Herêmê Kurdistanê bixe destê xwe heta pedekê bi temametî kontrol bike û kontrol jî kir pêwîstiyekî wî bi Tirkiyeyê heye loma jî herî zêde tiştên ku ew bû yani girtina deriya Smêleka û em bêjin alîkarî bi dewleta Tirkiye ra li hemberî gerîlayên PKK ev rastiyeke Mesrûr Barzanî kir û li hemberî wê jî destkeftiyên wî şexsî hebûn. Îro jî dawetkirina mezlûm mirov gerek tiştekî wisa bibîne ew bebê okeyya ew ê nebûye. Loma jî li rastî de yekêtî hat cezakirin di vê rewşê de. Mirov lê dinêre tiştên dinê jî hene bêguman. Yani lê binêre li siya xiyaba PKK li Şengalê, li Mosulê an jî vê pêvajiyê an jî li siya siyaseta wan li Kurdistana Iraqê de mirov lê dinêre pedeke li Mosul jî hinekî zêdetir deng qazanc kirin. Ji bo ku ev pêkhatiyên Mosulê êzîdî dibin, zêbarî dibin, rêkanî dibin, yedîtir dibin, vana hinek narizayiyê wan li hemberî pedekê heye. Ya Şengal komkujiya Şengalê ye ya dinê jî meseleya Sunnî û êzîdiyan e ya dinê meselan eşîretê rêkanî û zêbarî ji xwe dijmindar in be mala Barzanî re. Loma jî her hêzek her alternatîfek hebe piştgiriyê wî dideme. Lê ev alternatîf gava ku xwe alternatîf nebîne êdî an jî vana ji nîvekê rêkê bêle ev dîsa diçin aliyê pedekê. Loma jî mirov lê dinêre van hesabanan jî mirov bixe nav wê çarçevê baş dibe. Niha dîsa ez dibêjim ez wek ew kemîneyên ku li hêviyê bûn Mezlûm Ebdî li Başûrê Kurdistan an jî PKK, Murat Qerelan, Cemîl Bayek li Başûrê Kurdistanê bibe gîvara û ji bo dîmokrasiya Başûrê Kurdistanê wana ji pedekê xelas bike ez wek wan tu caran nefikrî me. Herî kêm ez 20 salên dawiyê de 25 salên dawiyê de heta wisa nefikrî me tu caran. Yani rêxistin xwastiya alîgirên xwe Başûr bi wî rengî hinekî îdare bike. Meselên tê bîra min çend sal beriya niha carekî Faik Gulpî Diktor Faik Gulpî serokê PÇD'kê hat Ewropayê serdana min jî kir. Got ew min gazincê xwe kirine ku rêxistin bi cidî nizîk nabe. Yani PÇDK Partiya Şareserî Demokratîk Kurdistanê partiyekî ku PKK ava kiribû an jî balekî PKKyî ya Başûrê Kurdistanê bû Faik Gulpî jî Diktor Faik Gulpî serokê wê bû. Got min gazincê xwe kirine ji min re gotine sebir bike niha em Sûriya rizgar dikin piştî Sûriyayê sirreya Başûrê Kurdistanê tê. Lê tiştekî wisa min wê demê jî got yani min got Diktor tiştekî wisa nîne Başûr rojava nîne tiştekî wisa nabe. Tiştekî wisa pir zehmet e. Ew du hêz gava ku nakokiyê wan hebin hinek alternatîfên li hemberî hevdû dixebitînin lê pîlanekî wanî stratejîk nîne. Bi wî rengî mirov lê binêre baştir dibe. Yani ez wisa lê dinêrim kes ne Mezlûm Ebdî carekî îddiayekî wî hebûye Kurdistanê ji destê pedekê rizgar bike û bike dîmokratîk ne Murat Qerelan û Cemîl Bayek jî wan xwastine li hebûna Başûrê Kurdistanê fayde bibîn. Her hêzekî siyasî jî vêyekê dike. Yani ez dijî vê beşdarbûnê bi tu avayan nînim lê wek rojnamevan
هەر کەس حەقێویەک و ئالێنوی ڤەشارتی ئالێنوی سیاسی ئالێن و لەسەر شاشێ ناین گوتن ئالێن و لە دەرەوەی پۆپولیزمیانە مرۆڤ بینە سەر زمان بەوی ڕەنگی ئەس باوەڕم تێگەشتنێکی باشتر چێ دەبە بێگومان کەس ئالێن دنێ هەنا ئالێن سۆسیۆلۆژیک هەنا و کورد گەرەک نەهاوشون بە ئیدی ڤەگەڕێن پایتەختان ئیدی کورد ڤە دیگەڕێن پایتەختان لێگاڤک و ڤە دیگەڕێن پایتەختان دەبن عراقی دەبن تورکیایی دەبن سووریایی دەبن ئیرانی ئەڤ نایە وێ واتایە بە تایبەتیژی ji بۆی ئەمریکا نایە وێ واتایەک و دەرس ji hevdû wernegrin ji hevdû ji tecrübeyên hevdû fayde nebînin alîkariya hevdû nekin an jî tiştekî Kurdistanî nebe ew Kurdistanî bûn heye dimînê lê ev Kurdistanî bûn tu caran bi çavekî cudatir ji snûrên heyî yên siyasî nanere yani tixûnî snûran nakeve di nava van snûrane de dimîne wê bimîne jî û ji bo welatên Rojavayî jî gelekî îro giring e çawa ew Arab û Türk û heta hêzên Qefqasya welatên Qefqasya yek dixin dikin bira dikin dost da ku derdorê Îranê bi temametî bigirin bêguman di rewşekî wisa de dixwazin jî hereketên Kurdî nêzî hevdû bibin alîkariyên hevdû bikin li çarçoveyekî diyarîkirî tenê tiştê ku min xwast îroka bibêjim ji mirov gelek carna hinek car li dervê hest û sozên şaîrane li meseleyê binere ev meseleyekî ciddîtir e ez bawerim bi wî rengî gerek mirov lê binere ez hêvîdarim Demirtaş jî vegere nav me de gerek kes tometa teslîmbûnê jî lê neda Demirtaş ehtimalekî mezin heye demekî Kurd siyasetê neka ew kesekî wisa nîne ku gotinê xwe hema wisa bi roje piştî rojekî dîsa li erdê bixe ji bo ku li gotinên xwe de bi bilind arınc re di heman demê de yani bi qasî ku gotiye ez naxwazim siyasetê bikim siyasetê dûr dikevim di heman demê de gotiye ez ji bo jiyana vê dewletê çi ji min bê xwastin ez hazirim bikim yani ew jî têwê wataye eger pêwîst bû ji bo siyasetê jî dê amade bibe îroka min xwast bi kurtasî van meselane ez bawera êdî got û bêj bikim hêvîdarim hûn jî berdewam bin li temaşekirin layîkkirin komênt nivîsandin rexneyên xwe binivîsin ez rexneyê we komêntên we hemiyan dixwînim dibînim û ders jê werdigirim ji bo bernameyên pêşerojê berastî jî ez vana bekartînim û di heman demê de hevalên ku nebûne abone bibin abone ji dost û hevalê xwe re bixwazin ew jî bibin